Xaftina Birêz Dicle Naj bo xaftina xwe Piştî du rojan ji lidarxistina Kongrê ji nû avakirina Kubanê hêk û Şaredariya Amedê Bakurê Kurdistanê û şeş rêxistinên wî bajarî amade kirbûn, bêyk û Encûmena Şîmaniya Kurdî li Sûriye tê de bejdar bibe, duh ew kongir bi 16 pêşînyaran di derbarê ewlehî, aborî, avakirin, xwendin, çandinî, wize û her wiha jêrxaneya bingehî bi dawî hat. Li gor wan pêşînyaran wê komîteke hemahengiyê ji bo pêkanîna biryarên Kongrê ji nû avakirina Kubanê bê avakirin. Ew komît ji 15 kesî pêk tê. 5 ji Rojavayê Kurdistanê, 3 ji Bakur, 3 ji Başûr, 2 ji Rojhilatê Kurdistanê û her wiha 2 ji Ewropayê. Ew komît wê karê xwe bi hemahengiyê bi rêveberiya bi ser Partiya PYD ve pêk bîne. Her wiha wê gelek komît ji wê komîtê derbiçin. Ji bo piştgiriya ji nû avakirina Kubanê divê hemû dergehên sînûrî bên vekirin. Li nava bajarê Kubanê wê kampên demkî bên vekirin ji bo vegera welatiyan. Her wiha şêweya avakirina xaniyan wê li gor kiltor, çand û dîroka Kubanê be û ji bo vê yekê wê planeka nû ji bo bajêr bêsaz kirin. Ji ber ku budceyeke mezin ji vî karî re divê, wê Weqfa Kubanê ji bo danheva alîkariyan bê ava kirin. Ji bo berdewambûna vî karî, yek ji wan pêşînyaran ku kongrekî navdewletî ji bo ji nû avakirina Kubanê bê lidarxistin li Ewropayê, her wiha li Başûrê Kurdistanê jî. Di nav wan pêşînyaran de û ji ber ku ava bîran hindik e ji bo projeyên ji nû avakirinê, divê rêyek ji ava Çemê Furatê ji bo Kubanê bê veguhestin, ji ava vexwartinê, her wiha ji bo avdanê jî. Kongrê ji nû avakirina Kubanê hat li darxistin bi amadebûna rêxistinên navdewletî, her wiha Encûmena Şîmaniya Kurdî li Sûriye û rêxistinên civaka sivîl û piraniya ragihandinên Kurdî tê de bejdar nebûn.